Îro em dixwazin bang li enerjiyekî taybet bikin di dikanê de. Em hemû rojên hefteyê vê yekê dikin. Xwediya dikana Enchantment Stacy Rapp dibêje sihir her tim beşekê mezin bû di jiyana wê de. Di cejna Halloweenê de ew her tim cil û bergên sihirbazan dike ber xwe. Ez nizanim min çawa dest pê kir. Ez bawer dikim ev e tişteke di xwîna min de ye. Dikana Enchantments di sala 1982 de hate vekirin. Stacy Rapp di sala 2000 de bû xwediya dikanê. Ji wê demê de dikana Enchantments bûye cihekê girîng ji bo hezkirin sihran li seranserî cîhanê. These are the books. We also sell statues of different deities. Ev in pertûk. Her wisa em peykerên ciyawaz difiroşîn. Mom jî hene bo wan kesên perê wan kêm in. Em giyayên hişikkirî û şemalkên bi destî hatine nexşandin difiroşîn. Justin Holden moman nexiş dike. This is a solar blast. This is Navê vê momê Solar Blast e, ev ji bo roja dayikbûnê ye. Ev mome taqeteka pozîtîf e û hêzê dide te da ku xewnên xwe li sala bêt pêk bînî. Momên nexişkirî dora 40 dolaran e, lê ev bi 70 dolaran e. Ne erzan e, lê Justin gelek ji van moman çêdike ji ber ku gelek kes dikirin. Ew hez dikin ku xweşî û xweşbextiyek ji wan re peyda dibe. Love and money are Xelk pitir daxwaza serwetê û evîniyê dikin. Em handana vê yekê nadin. Sihrên me pitir ji bo paqijkirina giyanê mirovan e. Her wisa sihrên taybet ji bo evîndariyê jî çêdikîn. Momên ku tên bawerkirin enerjiyeka pozîtîf peyda dikin, gelekî bi nav û bang in. Akter Jake Canning dibêje ew her tim berî ahengên xwe yekê dişewitîne. Aheng û nerêt beşekên ji bingeha pêşketina me û ez hest dikim ku wan cihek di jiyana me de heye. Stacy bawer dike dikana wê bi nav û bang e ji ber ku ew sihrin reş nakin. I mean, we don't do it. Em sihrên reş nakin. Eger kesek daxwaz bikit, me kel û pelên wê yên hene, lê em wan fêr nakin. Em dixwazin wan fêrî sihra erênî bikin, da ku harîkariya xwe bikin. Her tiştê li dikana Enchantments tê firotin tenê ji bo wê yekê ku tiştê baş bîne rêka mirovan. Ev yek pir balkêş e ji bo xelkê ji ber ku her kes ji evîniyê, xweşbextiyê û dilxweşiyê hez dike.